Serokê berê yê Baroya Diyarbekirê û parêzerê Demîrtaş Mehmet Emîn Aktar bi şeş sal û sê mehan sizaya zîndanîkirinê hat sizadan. Serokê berê yê Baroya Diyarbekirê Mehmet Emîn Aktar ji ber beşdariya çalakiyên Kongreya Civaka Demokratîk, KCD, hat dadgehkirin. Dadgeha Çaremîn ya Sizaya Giran a Diyarbekirê beşdariya Aktar wekî endametiya rêxistina terorê dît bi şeş sal û sê meha siza da. Mehmet Emîn Aktar da xuyakirin dema serokê baroyê bû, beşdarê civînên rêxistinek yasayî KCD bûye û da zanîn ev doz li ser daxwaza desthilatê hatiye vekirin, li gor daxwaza desthilatê siza hatiye dayîn. Aktar got dixwazin tu kurdek nemîne ku zîndan nedîtibe. Partiya Însan û Azadiyê li gel ku ji sala 2018 an û vir ve 20 caran daxwaznameya damezrandinê dane Wezareta Navxweyî ya Tirkiye, wezaret serî lêdana wan qebûl nake û destûr nade ku ew bibin partiyek fermî. Serokê partiyê Mehmet Kamaç ji Kurdistan 24 re da zanîn ku Wezareta Navxweyî bi awayekî derhiqûqî serlêdana wan qebûl nake li gor Kamaç Wezaret her çiqas hincetan nîşan nede jî ji ber daxwaza statuyê serlêdana partiya wan nayê qebûlkirin.